Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Zêdetir jî 17 kombûnên nêrizayetî li Kurdistan û Îranê de bi rê ve çûne. Li roja derbasbûyî de zêdetir ji 17 kombûnên nêrizayetî ji aliyê malnişînkiriyan, kedkaran û verzêran li çendin bajarên Rojhilatê Kurdistan û Îranê de hatine lidarsistin. Roja duşemî 8 rêbendanê li Rojhilatê Kurdistanê de malnişînkiriyên îdareya muxabirat li bajarên wek Urmiye, Sîne, Kirmaşan û Îlamê û her wisa li bajarê Suremabadê ser bi parêzgeha Luristanê kombûna nêrizayetî lidarxistin û nêrizayetiya xwe li derheq bir pêveneçûna ayînnameya xweşbicîvî ya sala 1398, sekinandina daxwaziyan, zêdebûna pişka malnişînkiriyan li dana dîrafê bîmeyê ji 20% bo 50%, nedana dîrafê xercê dermanan. Birêveneçûna xalayeka madeya 21 yaya xizmetguzarî û çendin mijarên din dane sûya. Her wisa malnişînkiriyên îdareya muxabirat bi daxwaziyên hevçêve li bajarên wek Tewrêz, Zencan, Tehran, Isfehan, Şîraz, Sarî, Reşt û Ehwaz de kombûna nêrizayetiyê lidarxistin. Li vê rojê de kedkarên girebestkar ên palavtingeha Fecrê Çem, kedkarên serapsazana Kehîr ya bajarê Konarek, kedkarên şirketa Tehlab li Mîrçawê, kombûna nêrizayetiyê lidarxistin. Her wisa verzêran li bajarê Isfehanê de kombûna swê bo azadkirina verzêrê binçavkirî, berdewam kirin ku ji aliyê hêzên întizamî ve rastî givaş, lêdan û kutanê hatin. Li bajarê Getsaranê de jî xelkê gundê Dîl li derheq nedana kar li petrokîmiya vî bajarê nêrizayetiya xwe dane xuya.